Dîsa jî em dibêjin êrîşên dagirkeran ne tenha li ser tevgereke siyasî ye, weke şertekê datîne ku ji bo êrîşê Rojavayê Kurdistan dike. Îro divê em tiştekî dîtir jî ser bixin. Îro mewdû ji ber Tirkiye li gor rêkeftinê Astana di wir de rêkeftinek çêbû navbera û Amerîka de ew hêz bimênin li şûnê xwe bibê weke rêveberî. Diyalog pir yanî pir pêwîst e navbera hêzên Kurdî de ku bigihêne rêkeftinekê di siyaset û di pêşeroja xwe de. Lê mixabin ev tiştê hene heta îro gelek astengayî li pêşiya wê ne. Ew projektê General Mezlûm Ebdê terh kirî, Kurd bi hêvî bûn ku ew bi ser kevê. Lê vegereke Kurd li vî parçê Kurdistan dirust bibe, lê mexabin ta îro astengayiyê wêne nehatine rakirin. Di behweriya min de sebebekî serekayî ino ev hêzê Kurdistanî ew ev hêzê li Kurdistana Rojava ew serxwebûna Siyasî, di biryara siyasî de li wan nîne. Bêhtir ew nakokiyê merceiyatê way Kurdistanî tesîrê lê dikin. Ji ber wê yekê eger bi vî rengê ha bibînê, îro çar parçe Kurdistan in, her parçeyekî taybetmendiya wê heye, zirûfê wê hene, bêguman wê nakokî jî hebe. Ji ber wê yekê ev parçe îro di zerfekî zor Diyar e derbas dibe, pêwist e dûrî ve wek gotî tebiiya parçê dî Kurdistan herê. Ne ku wextê ez vê dibêjim in û dijatî bi were na, pêwist e têklayî hebin lê negihê ser estê destûrdanîn. Tirkiye bi xwe li hicetekê digere, Îran li hicetekê digere ji ber îro Guhertinên di Rojhilatê Navîn de ne, ev her du dewlet zanin îro derfetek ji miletê Kurd re vedibe, musteqbelek xuya dike, ji ber wê yekê ev her du dewlet gelekî har bûne, dixwazin miletê Kurd biêşin û tevgera wî siyasî. Dixwaze şerekî kom telefon yanî gelê Kurd tevî têk bibe ne tenê tevgereke siyasî. Em jî zanin Hebûna nebû hebûn û nebûna Kurda bi mana Tirka. Jînî ku îro Rojavayê Kurdistan tê kirin, Başûrê Kurdistan, Bakurê Kurdistan, her wiha Rojhilat şoreşa ya bo dest pê kiriye, yanî demek hesas û hestiyarî ye. Em gerek çi bikin yanî wek tevgera Kurdî giştî heger Rojava bê heger parçeyên di bin. Ji ber vê hedefên me ev bûn ku îro ev nîqaşên kî berfireh werin kirin. Her wiha em dikarîbin bi hev re bikên hinek xalên sumûd yê ku em dikarîbin Li ser esasê wê kar û xebatê bikin, wek bibe gavek nû ku ji bo hemû ez bêjim partiyên kurdî, kesayetên ê rewşenbîr lê vegerkê li xwe vegerin û helwestên xwe nîşan bidin û her hemû jî bi yek helwestî beranberî êrîşên tên kirin dengê xwe derxin. Ji bo meseleyê diyalogên kurdî-kurdî ji xwe berî anha jî gelek însiyatîf û mubadere hatin pêşxistin lê mixabin belkî negihan encamên xwe nîtalî û di vê demê de jî heta niha em nabêjin ji xwe ev diyalog bin ketin her Meseleyên diyalogê kurdî, yekîtiya netewî hedefkî me nî stratîcî ye wek partiyên siyasî em ji bo wê kar û xebatê jî dikin û em hewl didin yanî ev diyalog ji nûv de dîsa dest pê bike û ew xalên yê ku me li ser hev kirine em ji dîsa ew xalên dî jî yê ku mabûn nakok em bi hev re li hev bikin. Lê heta niha ez bêjim di milê diyalogên kurdî kurdî de heta niha ti pêşketin tune ne, ew deverên yê ku li cemê sekinî bûn hîn dûr de ne. Lê em bi hêvî ne yanî demên pêş em xwe jî bê ku ez bêjim kes bibe wesît di navbera partiyên siyasî, partiyên siyasî kurdî bi xwe werin cem hev, lê vegerek xwenî siyasî kurdî çêkin, stratejîk xwenî hevbeş çêkin ji bo pêşerojê, ji bo sedsala bê de dîsa kurd nebin qurbanên îtîfaqiyat û pîlanên tên kirin. Di wir de rêkeftinek çêbû navbera û Amerîka de ew hêz bimênin li şûnê xwe, bibe weke rêveberîkê di wir de, hemberî wêna serê kehnî.